Le bajare serê kaniye encumena xocehî ya Enekesê kete greva birçîbûnê bi beşdariya endamên vê encumenê û li gorî wan ew ê bê xwarin sê rojan bimînin. Dago hevalên wan serbest ji zindanên asayîşan bêne berdan. Ev greva birçîbûnê biryara encumena niştvanî kurdî bû ku li hemû xocehiyên encumanî derkevin, hemû bajara derkevin greva birçîbûnê wê dirêj bike sê rojaveya ji bo hemû girtiyên siyasî di zindanê li cem peyê dêde û daxwaz ew gunû ev siyasetmedar tev di derkevin. Çalakiyên silmî evin, yanî pêşandanin gravê birçîbûnê ne çû wesaîlê silmî hebin wek encumena niştimanî kurdî. Ev yekem care go Enekesê bi vî şêweyî kar ji nerazîbûnê bi cih dikin li hember peyedê û bi vî karî kolana kurdî ji nû ve ber bi aliyê xwe ve dikişîne û pê fişarê dike da go hevalên xwe yên girtî rizgar bikin. Bînan ser biryara Encumena Niştimanî Kurdî weke piştgirî ji sergirtiyê wekî Encumena Niştimanî Kurdî û çalakvanê siyasî ana girtîn zindanê peyedê de em dî jî wekir yarana derketine. Buta ev roja awle û wekî tecawubek baş hêj xelkê serê kaniyê serdana encumanê dikin û wekî dibêje muteba vê girêva birçîbûnê dikin ji nêzîk de. Dem bi dem astana kokiyan di nava kurdên rojava de pir û mestir dibin bi taybet di nava partiyan de. Her wiha dikevin grevên birçîbûnê bo serbestberdana wan.